ساڵا 2015 ساڵا گوهارتنان بوو gelek bûyerên cuda cuda li Kurdistanê û cîhanê çêbûn. Lê de sala 2015 de tiştê navdengekî mezin lê ser astê Kurdistanê û cîhanê ve da hêzên leşkeriyên Kurdan bûn. Pêşmerge li Herêma Kurdistanê û yekîniyên parastina gelî yepekê li Rojavayê Kurdistanê. Berêvanîkirina Kobanê ji aliyê şervanên yepekê li Rojavayê Kurdistanê û kontrolkirina şingalê ji aliyê pêşmerge ve dû bûyerên leşkeriyên pir giring yên sala 2015 bûn. Wek hemû buwarên dinyê jiyanê ji bo bidestdanîna navdengiyê, pêtvî bi hejmarek destkeftin heye û hêzên Kurdan jî ev yek bi cihanîn. Di 26 yek de piştî nîzîkî 5 mehan ji êrîşa Daeş û berêvanîkirina yepekê û yepêjê ji Kobanê, hêzên parastina gel yepekê bi piştevaniya pêşmerge û balafirên havpeymanan temamiya bajarê Kobanê kontrol kirin û Daeş ji Kobanê hat derxistin. Di 27 û 28 Şibata 2015 de yepekê bajarokên Til Hemîs û Tilbirag li Rojhilata Hesekê kontrol kir. Di çarçoveya kontrolkirina gundewarên Kobanê de heya yekê sê yepekê nîzîkî 300 gund kontrol kirin. Di 6 de operasyona Çiyayê Ebdilezîz û gundewarên Til Temir dest pê kir. Di heyama nîzîkî 2 heftiyan de Çiyayê Ebdilezîz û gundewarên Til Temir li bakurê bajarê Hesekê hatin kontrol kirin. Operasyona gundewarên Serêkaniyê di 25 de hat ragihandin û di 29 heman mehê de bajarokê Mebrûk hat kontrol kirin. Di 25 de rojûra Burkan Furat operasyona kontrolkirina Girêspî ragihand. Di 11 de bajarokê Silûk hat kontrol kirin. Di 15 de yepekê Girêspî kontrol kir. û di 23 de bajarokê Enîsa ji aliyê Burkan Furat ve hat kontrol kirin. Di 16 de Daeş bê temamî ji Hesekê hat derxistin. Di 10 de hêzên Sûriya Demokrat hat ragihandin û di 13 de kontrolkirina Holê hat ragihandin. Li Herêma Kurdistanê jî pêşmerge di heyama sala 2015 de lê çend bereyan pêşveçûn lê dijî Daeş tomar kir. Bi taybetî lê Başûr û Rojavayê Kerkûk û Şingalê. Di 13 mehasiyan de hêzên pêşmerge operasyonek li Başûrê Rojavayê Kerkûkê encam da. Têde hejmara gund wek Şemsiya, Mer'iya, Malî Şêx Faiz û Qeryar kontrol kir. Her wiha di 26 de operasyonek li Başûrê Daqûq encam da. Têde 10 gund kontrol kirin û di 29 de pêşmerge 19 gund lê Başûrê Rojavayê Kerkûkê kontrol kirin û Daeş jê sinûrê bajarê Kerkûkê hat dûrxistin. Hêzên Kurdan dê şerê li dijî Daeş de li sala 2015 de serkeftinek din jî li dijî Daeş tomar kir. Ew jî lê bajarê Şingalê bû li 13 goriya serekiya Sûriya bi Iraqê ve girê de qut kir. Sala 2015 Kurdan pir bû bi şer û operasyonan li dijî Daeşê. Raporta peymangeha Amerîkîya vekolîran IHS ev serkeftinên Kurdan bi hejmara piştrast kir. Li gorî raportê ji destpêka sala 2015 heya navarasta kanûnayekê rêxistina Daeşê nîzîkî 12800 km çargoşe ji dest daya û 78000 km çargoşe di destê wê rêxistinê de maya. Her li gorî raporta peymangeha IHS hêzên Kurdan lê Sûriyakarîna navçeyên jêr kontrola xwe ji destpêka îsal bi rêjeya 186% ziyêde bikin li ser hesabên deverên dibin destê Daeşê de. Raportê ew yek jî diyar kir ku navçeyên dibin desalata pêşmerge de ji destpêka îsal ve bê rêjeya 2% zêde kiriya. Destkeftên Kurdan dê sala 2015 de ji aliyê serbazî ve bi yek ji girîngtirîn destkeftên Kurdan tên danan. İbrahim Adem, NRT.